Bismillah, welhamdulillah, wesselatu wesselamu ala Rasulillah. Gelî xwişk û birayê Musulman, eger Xwedê Teala hez ketin dê çend deqeko behsî babetekî keyn ke ew jî dê behsê şehadê bîtin, Eşhedû enne Muhemmeden Rasulullah. Gelê birayên Musulman, eger em seh keynê em hemî Musulman evê şehadê lewaneya rojê gelek cara em dubare bikeyn. Bes geleka pêdiviye em bizanîn ke Xwedê Teala li vê şehadê de anku vê kelîma pîroz de çi li me daxwaz kiriye demê em dibêjîn Eşhedû enne Muhemmeden Resûlullah. Gelî bira demê em dibêjîn Eşhedû enne Muhemmeden Resûlullah lazim e tu mena wê bizanî û pêtiviye tu bizanî mese ka dê çawa karî anku emelî bi vê kelîma pîroz key anku vê şehadê key. Eger Xwedê Teala hez ketin dê em behsî hendek mercê vê şehadê keyn ke ew jî ya êkê wekî Şêx Mihemed ibn Ebdulwehab rehîmehullah Xwedê Teala lê xweş bibîtin ke bo me behs kirî anku ev şehade ya şirove kirî dibêjîtin ya êkê ke çar xal in dê behs kin înşeallah xala êkê Ke dibêjîtin tesdîquhu fîma exber. Yanî ya fer û pêtiviye ew tiştê ke Pêxemberî sallallahu aleyhî wesellem behs kirbîtin an ku di fermûdê xwe de behs kirbîtin li ser me wekû musulman pêtiviye me borî pê hebît û em rast dabinîn. Nek em bêjîn em neşên vî tiştey cêbecê bikeyn an ku em tiştekê nek li dor eqlê me ye an ku ne tiştekê gel eqlê me naguncîtin. Pêdivî van axiftina naketin, dibît em rast bidanîn û cêbecê bikeyn. Ya duwê çi dibêjîtin xalo duwê an ku mercê duwê dibêjîtin taetuhu fîma emer. Yanî li ser me wekû musulman, wekû em dîvçûyê rêbaza Pêxemberî sallallahu aleyh wesellem pêwîst e em vî taetey an ku taetê Pêxemberî bikin sallallahu aleyh wesellem fîma emer. Ew tiştê emir me kirî Yê gotiye me nivêjê vî şêwazeyê bikin, zikatê vî şêwazeyê bidin, rojiyê vî şêwazeyê bigirin, lazim em îtaa pêxemberî bikin sallallahu aleyhi ve sellem. Her wekî Xwedê Teala dibêje di Qur'ana pîroz de ve atî'ullaha ve atî'ur-resûl. Îtaa Xwedê Teala bikin, guhdariya Xwedê Teala bikin û her wiha guhdariyê pêxemberî bikin sallallahu aleyhi ve sellem. Xala sêyê anku merca sêyê ew e wectînabu ma neha enhu we zecer û her wiha dibît wextê me îtaa Pêxemberî kir sallallahu aleyhi we sellem ew tiştê ke Pêxemberî sallallahu aleyhi we sellem nehî lê kirî anku qedexe kirî ke em bikeyn li ser me wekû misilman wekû dîvçûyê di rêbaza Pêxemberî sallallahu aleyhi we sellem pêwîst e em van nehiyê ke Pêxemberî sallallahu aleyhi we sellem li me kirî em xwe biparêzîn û xwe lê bideyne paş ew tiştê ke Pêxemberî sallallahu aleyhi we sellem li rêgirî lê kirî. Nuqta çarê wî axîrî çi dibêjîtin? Dibêjîtin, Ve en la yu'bedallahe illa bima şer'a û em îbadetê Xwedê Teala nekin îlla ew wî şêwazî bîtin ewî ke Pêxemberî sallallahu aleyhi ve sellem bo me got bît û ke bêguman Pêxemberî sallallahu aleyhi ve sellem hîç tiştek li nik xwe negotiye Ve ma yentiqu anil hewa în huwe illa wehyun yuha em dua dikin Xwedê Teala Wan me biketin em bibîne dîpçûyê Pêxemberî sallallahu aleyhi ve sellem û her wiha Xwedê Teala wan me biketin em diristî heqê vê şehadê bideynê, Xwedê Teala tewfîqa me biditin em biçîne em bibîne dîpçûyê rêbaza Pêxemberî sallallahu aleyhi ve sellem, em hemî sunnet û rêbaza Pêxemberî sallallahu aleyhi ve sellem cêbecê bikeyn. Dua dikin Xwedê Teala me hemî xweş bibîtin, li dayik û bavê me xweş bibîtin, rehma xwe li me da bibetin. Amîn amîn welhemdulîllahî Rabbîl alemîn.